Heval heval derdor darbestê şehîdê me derdor darbesta vala bikin em dest bi merasîmê xwe dikin. Şiyar Az Hane Tek Serbin Allahu Ekber Süleyman Şehidov. Süleyman Çek Serbin Çek Değnek. Axaftina Fermandariya Giştî ya Qesedê Hevalê Mezlûm Ebdî bi navê Fermandariya Giştî ya Qesedê em dawetê axaftinê dikin. Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Serî de dixwazim axaftina xwe sersaliya malbatên şehîdan bikim. Ji bo malbata şehîd Şervan Kobanî, malbata şehîd Koçer, malbata şehîd Xebat, malbata şehîd Hogir, malbata şehîd Macid, malbata şehîd Doxan, malbatê hevalên mêjin yê qehreman, malbata şehîd Rojen, malbata şehîd Dîdan, malbata şehîd Fereşî. Em ji wan re dibêjin wekî ku em hevalê şehîdan em wan serbilind in. Dîsa li ser navê Fermandariya Esedê Hêza Sûriya Demokratîk tevayî gelê me, dostên me, mîvanên me ê ku îro li vir amade ne êşa me parve dikin, li gel me disekinin, em wana jî pîroz dikin. Dîsa di vê munasebeta bi êş di huzura şehîdan de, di huzura ev şehîdên ciwan de, ciwanê gelê me, em bangawazî tevayî ciwanên yê Kurd, yê Ereb, tevayî pêkhatên yê dîtir li Bakur Rojhilatê Sûriyê bangazê wan dikin ku kê bi hevalan vala neyînin, tevlî Hêza Sûriya Demokratîk bibin, hêza me xort bikin, yekîna antî terorê xortir bikin ji bo ku em karibin destkeftên şoreşa xwe hem li hember dijminên derve û ê hindir, êrişên derve û hindir biparêzin. Ev jî banga me ji bo tevayî ciwanê me ye. Dawî de ew şehîd Şervan e, fermandar Şervan û hevalê wî re dibêjin ku Wê ala ku were kir wê ti caran nekeve. Ala we wê dest hevalê we de be. Ev ala we bilind be hetanî serkeftinê. Wan dibêjin şehîd namirin, namirin, namirin. Ev merasîma navendî li bajarê Hesekê çêbû, her şehîdek ji va hevalên şehîd wê oxirî bajarê xwe bibe, lê şehîdliga bajarê xwe wê bispêre axa pîroz.